Gelê hevala wekî ku hûn zanin dibe du meh berê li Tekîrdagê cardin 25 hevalên me hatibû binçavkirin. Ev demekî dirêj e qasê du sala ye li Tekîrdagê qada siyaseta demokratîk li hemberê operasyonekî siyasî pêvajoyekî tê meşandin. Di vê pêvajoyê de qada siyaseta demokratîk tên dixwazin tasfiye bikin, enceta digerin. Van sedema jî xebatê me yê çi Partiya Çepê Şîn çi HDP bi awakî hincetê bêzagonî hevalê me dixin hedefê. Bi vî teşeyê heya niha Em bêjin çi hevalê me ku di rêveberî de cî girtiye, xebatê siyaseta demokratîk meşandiye.